Para Jesus aquela linda. Ka em xêr hatina Xudan di nav me de bikin dildarên min. Îsa rê didê me ku em li vir bicivin bi navê wî. Ne tenê ji bo ku werê û di nav me de hazir bê. Helbet ev armanca girîng e. Lê ji bo me jî ev îxtîbara ku xêr û qenciya Xwedê ye û ew çi karê ku bike di jiyana me de. Xwedê dikarê ku nameyeke qenc bidê me û ew ê çareseriyê ji hemû astengiya we re bînê. Xweda dikarê ku werê û têkevê jiyana we de û ewa ye herî qenc ya ku Xweda pê kar dike di jiyana me de ew di binavgîniya pirtûkên pîroz e. Û nêzîk em ê dest bi fêrkirina pirtûka di duan ji qiralan beşa 18 çîroka a ku me re diyar dike ku çîroka Îsraîlê çi dike û gelek ji gelên Xwedan yê ku dişkin û ber bi bin û dikevin bin bindestiyê de. Çima dikevin bindestiyê de? Ji ber ku berdewam nakin di xizmeta Xwedê de. Dema ku em hayê me jê hebe ku em taeta Xwedê bikin û em gotina Xwedê ezmûn bikin û em awayekî û biryarekê bistînin ji vê gotinê, wê demê em ê bi Xwedayê xwe re em ê bibin yek û piştî wê bi navgîniya wê em ê serkeftî bin. Qet em bindest nabin. Û Îblîs jî nikare ku dest bide me. Dema ku hûn bi hebûna Xwedê derbas bibin, wê demê hûn ê karîbin ewle bin ku Îblîs nikare ku we bixapîne. Dûrî hebûna Xwedê hûn ê ber bi hemû rihên xerab bin û hemû dafikên ku Îblîs ji we re vedidê. Gerek e em gotin û daxwaziya wî fêm bikin di jiyana xwe de. Dildarên min ewle bin ku Xwedan wê we pîroz bike, ji ber ku Xwedê qet nexema wî ye çiqasî ku em ji hevdu dûr in. Bi rengekî rawanî em bi baweriyê yek in. Nexema hûn ji ku derê li me temaşe dikin, tenê ewle bin ku hûn li ku derê bin. Tenê bawer bikin, Xwedê dikarî wê mucîzatan newaze di jiyana we de bike. Pirtûka Qiralan ya Duwemîn beşa 18 vekin. Tiştê ku li vê derê cem heye çîrokeke xemgîn e. Ji ber ku ji me re dibêje ku çawa gelê Xudan an parçak ji gelê Xwedê ew hat sirgûkirin bi welatê Aşûr. Dema ku ew tişt çêbû, bijîşk Suarez, ma qey ew ne gelê Xwedê bûn? Ew gelê Xwedê bûn wek ku em gelê Xwedê ne. Lê di wê dema ku em dûrî Xwedan dikevin, ne xema heke em mirovên ê ku niyetên qenc di dilê me de ne an na. Mirovên ku niyetê qenc di dilê wa de ne dibêjin ku ez ê Xweda me û ez Xwedan hez dikim. Ev qenc e, lê dema ku tu bi Xwedan ve girêdayî bê ew tiştekî dî ye. Çima bijîk Suarez? Kengî em bi Xweda ve girêdayî bin? Dema ku em bawermend bin û em kar bikin û gotina a ku Xweda ji me re diyar kiriye di dilê me de gerek e em xwe pê bigirin û ew gotina ku me bi hev ve girê dike. Îsa ew gelekî diyar bû, Ez im rê, rastî û jiyan û kes bi navgîniya min Ku ne bi navgîniya min be kesek nikare bigê cem Xweda û kesek nikare ku bi Xweda ve girêdayî bê ille bi min. Heger tu bi ser baweriyê sekinî bi gotina Xwedê, lewma gelek mirov hene ê ku olperest in, lê ew gelek astengî di jiyana we de hene. Mirovên ku ketine sihrûbenda de yê ku bi rengekî qenc têne xuyakirin ku ew ê Xwedê ne, ji ber ku her tim têne dêrê û qenc gelekî hez dikin ku ser Xweda biaxivin. Ew mirov baweriya xwe bi kar neanîne. Ev e raza rastî. Dema ku hûn baweriya xwe bi kar nayînin hûn dûrî Xweda dikevin û hûn nimeteke taybet dixwazin lê qet tu tişt çênabê. Bisekine, ma dikarê ev tiştê hanê ku ew bê ji ber ku ez bi şabûnê nahesim û qet min ez bi ser nekeftim, ev eyn ew e. Çima xwişk û birano? Ev ji ber ku hûn bi gotina Xwedê biçûçik dibînin. Hûn. Ti fikrî nadin tiştê ku Xwedê dibêjê. Hûn dibîsin gotin çi dibêjê û Xweda didê we. Lê ji bedêla ku hûn xwe pê bigirin hûn wê davêjine alîkî. Yekşema gotê wê ji wilo zêdetir hebê. Di demeke zêdetir de wê wê zêdetir hebê. Xweda her tim gelek bûyeran ji me re diyar dikê. Em demekê jiyan dikin ku ruhên pîroz gelek tê bi ser me de û dihêlê ku dilê men şa bibe, lê gerek e em her tim hişyar bin û em li benda gotinê bin. Padîşahiya Îsraîl û di dema Şawûl de. Qral Dawûd û Qral û Qral Silêman ew padîşahiyeke yek bû û zarokên Yaqûb ê 12 û piştî wê kurê Silêman Qral Rehbeam û ew xortekî ku gelekî tevlîhev bû dilê xwe qet ji gotina Xwedê re hazir nekiribû lewma gelek tevlîhevdû tevlîhevî di di we qraliyetiye de hebûn û piştî wê sir hatin sirgûnkirin û piştî wê qraletiya dun ez ê ji pirtûka qralan ayeta niha bixwînim. Û bû ku di sala çaremîn ya Qral Hiziqiya de, ku sala heftemîn ya Hoşeyayê lawê Elyayê qralê Îsraîlê, qralê Asûrê Şalmanesar li dijî Samiriyê derket û dorberên wê girt. Di wê demê de ceng gelekî dirêj bûn û westiya westandin yekî û bi ser ku Samirî ew ne qiraletika gelekî bi hêz bû di wê demê de ne hêsan bû ku bihêlê mirov wêna bindest bikê ji ber ku ewana şer dikirin ji nêzîk ve û gereka ew xwe hazir kiriba ji bo herin cengê. Lewma qral hat û Samirê dorbenda wêna girt da ku wê bajarê bindest bike. Û paşê sê salî wê girtin di sala şeşemîn ya Hiziqiya ku ev sala nehemîn ya qralê Îsraîlê Hoşeya bû, Samiriyê hate standin. Û qralê Asûrê Îsraîlê bir bi Asûrê ve ajot û wan danîn alê û Habûra ku çemê Gozayê ye û bajarên Medan. Ji ber ku gotina Xwedayê xwe Xudan guhdarî nekirin û ji peymanan wî ji hemû emirên ku qralê Xudan Mûsa kiriye wêdetir derbas bûn û guh nedan û nekirin. Ev e ya ku di va rojên me de çêdibe dildarên min. Mirovin hene nabên qey ku ew bi hewce ne ku hişyar bin ji gotinên Xwedê re. Xwedê du cûreyên şîretan ji gelê wî re hene. Xwedê şîret li ba wî hene ê ku qenc in û şîretê ê ku neqenc in. Her yek ji me gereke bi wana bi kar bike. Şîretên qenc dema ku Xweda ji me re dibêje vî tiştî bikin an wî tiştî nekin. Û ê ku ne qenc gereke di vêna nekê û di wêna nekê. Li wê derê tune ye ku bawermendek ji wana karê ku xwe dûr bike. Şîret ji bo me tevan e. Du cûreyên şîretên Xwedê hene. Şîretên giştî ê ku anha min gotin ê ku ji bo me tevane û hinek şîretên din hene ê ku gelekî taybet in û ew hilbijartîne ji bo her yekî ji me. Dema ku ez di 20 salî de bûm min xwe hazir dikin ji bo ku ez herim Mosko da ku ez textoriyê bixwînim û ez mirovekî gelekî perîşan bûm min nikarîbû ku ez li vê derê ez bijîşkiyê bixwînim ji ber ku gelekî biha ye. Ez bi hewce bûm ku ez bi roj bi kar bikim û ez xwarinê ji xwe re bînim û piştî wê min karîbû ez vê minhê ji xwe re bînim a ku her tiştê ku min di vê jiyanê de xwest ku ez bikim. Ez gelekî şa bûm û min min xwe fêrî ziman dikir da ku ez karîbim herim û min dest bi çend gotinekê kiribû û min hinek fêm dikir û ew tenê bes bû ku ez karîbim bi wana bigihim wir. Û piştî wê min pirtûk dixwend. Şefakirina mirova û derketina rihên xerab. Xwedan destê xwe da dilê min û ev şîreteke ku ji min re bû. Min tenê du pel xwendibûn û hêsir derdiketin ser çavê min. Û min goya Xwedan ez qet nema karim ku ez tehmûl bikim. Min hêsirê xwe zuha kirin û min dest bi xwendina gotinê kir û careke din hêsir daketin. Û bi vî rengî rewş berdewam bû û min ez giriyam. Ya Xudan ez rica dikim tu wisa bi min nekî, ez mirovekî perîşan im, ez dixwazim bibim bijîşk, ez rica dikim bihêle ku ez herim Mosko, ez ê herim da ku ez fêr bibim û ez vegerim. Û piştî wê ez dîsa dikarim ku ez gel ez waazekî rastî bim. Lê Xweda berdewam kir ku bi dilê min re biaxivê. Baweriyeke giştî li ba te heye ku tu zanî bê Xwedan tişt te re dibêjê. Min digot ya Xwedan tu dizanî ku ez çima dixwazim ku ez bijîşk bim. Ya Xwedan ne ji ber ku ez dewlemend bim lê belê ji bo ku ez alîkariya wan kesê ê ku hewce ne ez alîkariya wa bikim. Dayika min a ku her tim nexweş bû û gelek wek wêne hebûn û ez ê herim ji bo ku ez tiştekî bijîşkiyê de bim. Ya Xwedan bihêle ku ez herim. Û piştî wê Xwedan bi dilê min re axifî û bi rengekî diyar axifî, Bi hêza min tê gelekan şefa bikê. Bêhtir ji yê ku tu bikê heger tu bijîşk bê û tê we ber bi rêka ezmana ve bibê. Ev şîretek ji jiyana min re bû. Ev daxwaziya Xwedê bû. Min fêm kir û min bi hêsira got, Ya Xwedan, cîhan Bijîşkek winda kirin lê te waezek te ji xwe re anî. Çawa ku min gotiba na. Lê tenê wê demê min ê karî min ê parastina xwe da winda kiriba. Miletê Samiriyê tiştên ku dixwestin ku çi bûn? Ewa ku tiştê ku ê ku ew pê difikirîn û şaştiya wa çi bû? Şaştiya wa ku ewa dengê Xudan Xwedayê xwe nedikirin. Xudan dest bi gotinê ji dilê me re dike. Di wê dema yekemîn de wexta ku em mizgîniyê dibîsin, her tiştê ku Xweda ji jiyana me re dixwaze em fêm dikin. Û gotinê didê me ku em karin çi bikin. Lê heke me itaat nekir, Xweda berdewam nake bi gotinê. Xweda wê bimînê sekinî ser gotinê ji wa re. Û ev e tiştê ku gerek hûn bikin, Xweda pêxemberê xwe ji wa re şandin, ji ber ku gotinên Xwedê nebîstin, lê ji wê ji wê wêdetir çûn û Dijî wa şîreta sekinîn û qebûl nekirin ku îtaeta Xwedê bikin. Peymana ku Xweda bi Îbrahîm û Îshaq û Yaqûb re girêda û ya ku gereke wana pê ewle kiriba, xiyaneta wî kirin. Ne xem e ku mirov zîna bike, mirov karê derewa bike, mirov karê bê û wê bike. Gelek dîn hene yê ku vî tiştî dikin. Gelek mirov hene ê ku bi pîroziya xwe Xwedê dilîzin, ew peymanê dişkînin û ma çi xeyrî wilo kirin? Her tiştê ku Mûsa pê emir kir pê nebihîstin. Û ma çi bi war çêbû? Ew sirgûn bûn. Qral hat wana dûr bir wa xiste bajarên me dan de û piştî wêna qet tiştek ser wana nebihîst. Zarokên Yehûza ê ku paşê hatin sergûnkirin vegeriyan erda xwe piştî 70 salî. Xudan rê da ku ew bindest bibin û Xudan got ser wê qralê, Çima gelek sala dewlemendî û neqencî bi ser wa vegirt? Xudan ji wa re got ku ew dikarin ku di kar di erdê de karin heft sala pê kar bikin û piştî heft sala gereke xwe salekê xwe rehet bikin. Dikarin ku saleke ku rehetiyê bê ji bo wana lê belê na em bi hewce ne ku em di erd de kar bikin. Em zêdeyî wilo bi hewce ne û em zêde bi hewce ne ku pera zêdetir bên. Hûn dizanin çend sala ev tişt kirin? 490 sal. Parçe bikin ser heft heftê salî ew sirgûn bûbûn li Babil, ev li vê derê li Asûrê. Ew qiral mir û qiralekê din hat û ew qiral navî Senherîb bû. Ev Senherîb hat da ku şerê Yehûza bike û baja û qiraletiya Yehûza ewna Xudan dizanîbû. Û em li wir dixwînin ku çawa Yahûşa ew qiral bû heft sal e û Xwedê heft sal dayê de ji bo tobê. Heft sal di kitêba pîroz ew nîşana giştiyê ye, lê wî tobe nekir û wîna sirgûn kirin û qiraletiya din Yahûza û Binyamîn û dema ku Senherîb Senherîb hat Û ber wana sekinî da ku wana bindest bike, ew dorbenda wa girt û gelek bajar ji Yahûza girtin û piştî wê Xudan îhadet kir. Hizqiya çi kir? Pêxember Îşeya bang kir ê ku dua kir û Xudan got, Ew nakeve vî bajarî de. Û leşkerên wî mezin bûn, 185,000 leşker hebûn. Melekê Xwedê hat û her yek ji wana kuşt, wan teva kuşt. Û ew vegeriya bindest vegeriya bajarê xwe û li wir hate kuştin tev bi destê zarokê wî û qiralekê dî piştî wê hat. Lê qiral Hizqiya zanyariya wî tune bû. Rêberiya milet nekir ku ew tobe bikin û bingeha vêna ew sirgûn bûn. Ev tişt tev de dildarê min ew fêrbûna Xudan ku ji me re hiştiya da ku em hişyar bimînin û em nehêlin ku ev di jiyana me de çêbibe. Heger ev tişt çêbû ji gelê Xudan ku we azad kiriye, çima ev tişt îro li vir çênabe? Qe ti carî Xuda nexapînin. Rêka xwe yî taybet çêbikin a ku hûn pê bigihên Xwedê. Gereka hûn bawer bikin da Xudan karîbê di jiyana we de karekî bike. Xwedê nameyek ji me re hişt. Qenc bibîsin ku wan mirova çi kir. Ji ber ku gotina Xwedayê xwe Xudan guhdarî nekirin û ji peymana wî ji hemû emrên ku quleyê Xudan Mûsa kiriye wêdetir derbas bûn û guh nedan û nekirin. Gotina ku Xudan ji we re dibêje bikin û Xudan wê li kêlek we bê û bi navê Xudan Îsa. Rê bidin min ku ez jiyana we pîroz bikim ana. Ya Xudan, ez li vê derê pêşiya te me û ez dixwazim te spas bikim. Ez dizanim ku gelek mirov şiyar bûn. Ji ber ku ew di rojekê ji roja de an di demekê ji êşê de ew hewceyekê ji hewceya de me temaşe kirin û dengê me bihîstin û ji te re dua kirin û te hat alîkariya we kir. Piştî wê ji dev te berdan. Ya Xudan geleka ji dev te berda û bûyer gelekî zehmet bûn. Ew mirov îro ya Xudan dengê te bihîstin û ya Xudan rêberî ji te standin. Tiştê ku ew bi hewce ne, ew dixwazin mafê bi te re bistînin, ew bi hewceyî tobeyê ne, ew bi hewceyî ku neçin sirgûn nebin. Ez ewle me ku gelek hene ê ku ana ji te re dua dikin. Gelek hene dibêjin, Ez ê li rûkê te bigerim. Ya Xudan, ez ê xebata te bikim heya bê dawiyê, gotina te îtaet bikim û ez dixwazim ku tu werî û tu va riha dest bidê wa. Ya Xudan, her tiştê ku ji Îblîs tê bişkîne, serkeftinê giştî bide wana, wa pîroz bike ya Xudan varina wana bi navê Xudan Îsa Mesîh. Em te pîroz dikin ya Xudan, emîn. Perestinê ji Xudan re bikin dildarno û rûmetê bidin wî, emîn. Ez ê dua bikim ji we re da ku Xudan jiyana we pîroz bike, lê anha te ka em veguhezin parça pirs û bersîvan. Em çawa karin hêrsbûna xwe nas bikin di riya Kitêba Pîroz de? Û em çi karin bikin ji bo em vê hêrsbûna hanê bisekinin? Hêrs ew tiştekî ku em nikarin xwe ji ber wêna bidin alî ji û heta Încîl jî ji me re dibêje ku hêrs bibin lê şaş mebin û piştî wêna dibêje nehêlin ku roj herê ser hêrsa we re. Heger tu mirovekî gelekî hêrs dibê, ji Xudan pirs ke ku te ji wisa azad bike, ji ber ku Xwedê da me û ew berdewam dike ku ruhê xwe yê pîroz bide me. Çima? Ji ber ji bo me da ku em fêkiyên her neh fêkiyên ruhê pîroz bidin û hêrs ne fêkiyekî ruhê pîroz e, ew fêkiyê bedenê ye û ev tiştekî ku Şerê hundirê me derdikeve, gerek e em her tem bixwazin ku em di hebûna Îsa de bin. Rica dikim bisekinin û çavê serê xwe daxin û çavê xwe bigirin. Baweriya xwe bi baweriyan ve bikin yek, ya Xudan, em dua dikin ji te re ana. Û em fêr bûn ku îro çawa gelê Îsraîlê dorbenda we hat girtin sê sala û piştî wêna bajarê we hat bindestkirin, bajarê Samirî. Û hemû hatin sirgûrkirin Asûrê û ya Xudan ew gelekî cuda bûn. Lê tenê ya Xudan ku gotina te bihîstibana, ku ya Xudan ewna peymana ku te daya ku pîroz ku neşikandibana û şîretên te tev de bi cî anîbana. Ya Xudan, eynî ew bûyer anha çêdibin. Mirovin hene bi min re dua dikin di vê demê de. Ew nema dikarin ku tehmûl bikin. Gereke ew şiyar bibin ji gotina te re. Gereke ew destê xwe paqij bikin ji her xerabiyê û her berd û dest bi baweriyê bi te bikin û bi te serkevin. Gelek mirov hene firseteke din dixwazin di jiyana xwe de. Ya Xudan, ez dua dikim ji bo wan mirova yê ku ez pê hest dikim ku êşeke way mezin heye di pişta we de. Ew hest dikin ku gelek êşek di hemû endamê bedena wa de hene. Destê xwe dirêj bike û wan mirova şefa bike. Şefa bike ji astengiyên din û bi navê Xudan Îsa Mesîh ez dişkînim hemû hêzayê şerxwaz. Ez bi van rewana re teva re diaxifim, ew rewanên nexweş, ew rewanên bi hest, ew rewanên ku bi nalîn, hemû xêra ku tune ye di jiyana we de, ew şerxwazên ku di jiyana we, jiyana we dişkîne, ez emir didim ku hûn te herin, tu venegerê bi navê Xudan Îsa Mesîh.